Baha Cemal fermandarê Duruziyan ji Swêda li gel min e. Fermandar Reha bi xêr hatî. Rewşa herî dawiyê ya Ceremana û Sahnaya niha çi ye? أستاذ الكريم الوضع مجازر إنسانية بحق المدنيين العزل الأبرياء. Komalkujî li dijî xelkê sivîl li Durzî hatine kirin, li Sehne hatine kirin, li Ceremana hatin kirin. ذبح الناس بالشوارع للأسف. Xelk hatine ser cadeyan mixabin. أي بوادر إنسانية من هیچ دەستپێشخەریەکە mirovî me li hikûmeta terorîstî Ehmed Şer'a nedît. Û sahnaya niha di destê kê de ne? Kî wir hukm dike wan deran? حاليا هي بإيد Niha di destê İnternet. İnternet ne baş e temaşevanên hêja. وفد من الجبل العرب على شرقي صحناء إلى وضع بنود ونقاط تفاهم ووضع حل القضية. Hindek lihevhatine hebûn lê wan xiyanet li wê rêkeftinê kiriye ku di navbera me wan de hebû. Belê. Eger aha aha. العالم الأبرياء بالشوارع. Birêz Reha Baha mixabin internet xerab e eger hevalên min bikaribin li beşê kontrolê tenê bi telefonê bigirin baş dibe ez bêjim. Em dikarin deng belkî deng bigirin internet baştir be. Fermandar Baha Cemal dixwazim dubare bikim zehmet nebe kî niha Ceremana û deng tê Seydnaya kî wan cihan hukm dike niha؟ والأشرفية ببعض نهاد جرمانة حاليا والأشرفية. مسيطر عليها هنيك الأهالي وفي وجود Di destê xelkê navçeyê de ye û Min got أنا سكرت zehmet الجبل nebe. امبارح من هون. Zehmet nebe tenê telefonê bigirin. Beşê kontrol. Vîdeoya şebeke tune çi bikin? Belê internet xerab e em nikarin berdewam bikin mixabin internet xerab e. Ti rêkeftinek navbera we û hikûmeta Sûriyê de yan jî Şamê de çi bûye? في تفاوض عن بعض من بعض Danûstandin hene ji aliyê hindek kesan yên nava parêzgeh hatiye kirin lê bi giştî قرارات توجيهات سماحة الشيخ birêz Şêx Hecerî ferman dane. Mixabin em nikarin ji hev fêm bikin ku mijareke gelekî giring e jî bi rastî. Deverên şer in, alozî li wan deran heye. Hûn dizanin ev çend roj in şerekî gelekî mezin di navbera hêzên hikûmeta Sûriyê û hêzên Duruziyan de çêbû. Bi rastî min xwest di vê bultenê de giringiyeke bidim. Wê mijarê lê internet xerab e, me nikaribû em bi fermandar Baha Cemal re vê meselê bîtir gotûbêj bikin.